Abdulkerîm Muhammed endamê Polîtbîroya PDKS'ê li stûdyo mîvanê min e kek Abdulkerîm. Bi xêr hatî. Spas. Hem bi xêr hatî Hewlêrê hem jî bi xêr hatî stûdyo cejna te pîroz be. Çi têbiniyên we hene li ser vê? Cejna we jî pîroz be û karmendê Rodawê, miletê Îslamê tevda û her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. İnşallah salê têm xêr û xweşî bê. Yanî mesela karê niha dibe. Eqda Îctîmaî me wek Encûmena Niştimaniya Kurdî wek PDKS ti têkiliyê me hundirê vê de nîne. Danostandinê me çênebûne. Ji we hatiye xwestin ku hûn beşdar bibin? Na, na, em ne beşdar nebûne. Çawa bê xwestin we em lev nehatine. Yani ev mesela di vê nerînê hale ya. Yani te dît wextê yani ev eqda îctîmaiya ku çêbê Dirûreyek û terefê dî jî li ser amade be yanî raya xwe nerînê xwe bidê. Yanî wê çawa terefek wê bidê, îro terefekî ev çêkiye, ne terefê dî ye, îro du teref di hîwarê de ne, danûstandinê de ne. Yanî di wextê enzîmê îstibdadî de yanî rejêmê îstibdadî de hege destûrek çêbûbana erdî milet bû. Fa ev erdî milet nebû yanî ev ev destûr ji vî miletî re tê danîn û erdî milet nabe. Û terefekî sereke îro li ser wê erdê ye Yani tu muşarekayê nekiye, tu denostandin me bi hevdû re nekirine heta em karibin vê qebûl kin. Yanî naveroka wê hûn ne li gel in yan jî ji ber ku hûn tê de ne beşdar in hûn qebûl nakin kek Ebdulkerîm? Beşek em ne beşdar in û beşê dî gelek gotî mulahazê me li ser hene, li ser mesela leşkerî bê, li ser mesela ez te bêjim di hundirê wê de nav sîstema ku hatî danîn meselê sultatê teşrîî, qedaî, ji te bêjim mesela xwendinê bê, mesela Rêveberiyê danîna qadîkî û hilaniya wê û gelek tişt yanî yê girêdayî bi vê deverê ve yanî mulahazatê me li ser hene me mulahazatê xwe berê wek ez bêjme te lijnameya qanûnî hazir kirine û cehz kirine lê mixabin We destûr hazir kirî destûra we jî heye? Na na na. Ev ya wa çêkirî me wek mulahazatê xwe danîne û hazir kirine. Me digot belkî em bigihine wê qonaxê em wa lev rûnin em karibin va mulahazatê hev cih bikin Em li hevdû bikin tiştekî baştir û paktir em çê. Kak Abdulkerîm, ew jî dibêjin em nikarin heta heta li benda enekesê bimînin, em li hev bikin, li hev nekin, bû, nebû. Yanî hinek tişt hene mecbûr in çareser bikin. Neçar in li bendê bimînin ku ev diyaloga we bi ser keve, piştre ev destûr were nivîsandin. Mecbûrî yanî. Kak Dilbixwîn, îro tu herê dibêje destûrekî ava kim û mala kurdî xirab e. Ez dibêjim Yanî ne maqûl e tu destûrekî ava kî û mala kurdî xirabe bî. Ewlewî tu mala kurdî ava kî. Avakirina mala kurdî wê ji me re giringtir bê û muhimtir bê ku wê destûrê çêkî. Ê ava nabe. Ê ava nabe netîce pirsgirêk hene, esbab hene ava nabe yanî. Yanî ev pirsgirêkî ku li ser wê erdê şewtandina mekatiba mekatiba ye, girtina va îlamî û rewşenbîra ye, icraatê ku têne standin ew dihêlê ku ev diyaloga ha paş bikeve. Yani ne ji wê bana yani rehetîk hebû. Qonaxa yekemîn ya mesela rûpela siyasî bi rehetî çû ya doyê îdarî ji te bêjim ya merceiyê bi rehetî çû. Heger pirsgirêkin hebûn jî me li hevdû kir. Meselê îdarî ma yani heger û ne ji va pirsgirêkê li ser wê erdê bana. Yani ew pirsgirêka ne maqûl e li derekî agir pê dikeve û li derekî girtine û talaniye û li derekî hewara tu diyalogê bikê. Yani ew mesela erqelekê çêbû heta ku Ew danûstandin neçûne ser. Hêviya te heye ku diyalog careke din dest pê bike? Heger cidiyet hebe yanî. Ji aliyê wan de? Taban cidiyetek hebe. Ji aliyê we de cidiyet heye? Li cem me jî divê ew cidiyet hebe. Yanî em li mesîrê miletê xwe meyzênin. Yanî miletê me îro yanî niha tu li Kurdistana Sûriyê meyzênî. Yanî li Kurdistana Sûriyê tu meyzênî Kurdistana Sûriyê vale divê ji xelkê wê miletê me îro xewne jê re Xewne ku rebtek nan dest bikeve. Xewne carekê xazê dest keve. Xewne ku çilo wê rêkî bînê bazdê. Îzen delîlê çi? Delîlê nerehetî ki ser rûyê erdê heye. Feş vê tê xwestin gel di gelek derba em ho tehlayiyê daqurpênê ne li ser sewabite. Tehlayiyê em ho daqurpênê ne li ser sewabite ji bo ez kar bim, arîkar bim miletê min. Enê ev taqatê ha siba tê welatekî avakê bi hacetê xorte ye. Keç û xortê me. Keç û xortê de nemane. Tê çawa vê welatî avakê? Ma ne divê te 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 Tu derîkî bigirê, tu rehetîkî li ser şer'ê çêkê heta dikaribê vê pêk bênê. Ev sedemê gelekî muhim e, divê cediyet hebe û divê bi aliyê dî jî ev xirabûna ku dibê nebe yanî xirabûnekî mezin dibê yeka dil bixwîn. Yanî ew xirabûn dibê netîce terefek heye vê istifzazê dike yanî sixêfê ku têne rimûza girtina va siyasetmedara Şewtandina va ofîsa tu mesûlî di ber de. Ne maqûl e li ofîsa xwe ma tu berdê min ji ofîsê tu ofîsa eger berdiyê de û tu dibêjê wela tu ji diyalogê baz daye. Ez ê çawa ji diyalogê baz dim? Mana tu tu dibêjî min baz da. Tu bi xwe ji ber ku li Kurdistanê dimînî yanî li Rojava dimînî tu her tiştî bi çavê xwe dibînî yanî tiştê tu bêjî heqîqet realîte çi be jî tu tu li wir dibînî. Yanî xeter berdewam dike yan hinekî sist bûye û xetera ku berê li ser karê siyasî hebû? Kak Dilbixwîn xeter her deqe heye. Yanî em DAIŞ bîr nekin. Em grûbê tunderew ji bîr nekin. Yanî di nav me de ne, di nav lingê me de ne. Ji Dêrikê heta herê Dirbêsiyê û Hesekê. Taban ez serê Kaniyê û Efrînê mixabin tu zanî rewşa we bi çi rengî ye û girê spî. Ev di nav me de li hêviya firsetekî ne. Ew firset jî ji we re îro cahiz dibe. Şewitandina va mekteba, girtin, nakokiyê mala kurdî firsetek ji kesê xirab re ye ku xwe berdê nav me de. Metirsîkî mezin heye. Amerîkê siyasetmedar nikare ji mala xwe derkeve netîce istiqrar nîne. Netîce ev e ya ku em bêjin ka kerem kin em hinek tehlayî vexwin ji bo mesîrê miletê xwe ji ber emaneteke tiskura me tev de ye çawa em ê karibin vê karê hev cih bikin. Kak Ebdkerîm zanî ji bo min meselen ez meraq dikim. Dixwazim rastiya vê bizanibim. Di navbera we de Amerîka heye. Yanî Amerîka dinyayê hukm dike. Yanî Amerîkayê ji xwe re hesab bike. Hêza herî mezin e hema hema li dinyayê. Amerîka nikare we li hev bîne. Ev ji bo ji bo min tiştekî xerîb e. Bi rastî Amerîka dixwaze û nikare we li hev bîne yan jî Amerîka dikare we li hev nayîne. Tenê kak Dilbixwîn yanî ya rastî ku ji bo ji hevdu re bêjê Amerîka ne ku nikarî. Tecarbê ku çêbûne nimûne çêbûne li Kurdistana Iraqê. Yani dema wezîra waya xaricî xwest ku Madeleine Albright xwest ku yekîtiya Kurda li vê dê her du terefê sereka Serok Mesûd Mam Celal bigihêne hevdu berjewendiyê wa jî ber vê nare çêdibûn. Li cem me jî karê vê bike. Çima ne min got pela siyasî û merceî bi lezbûnê çêbûn ya dî çênebûn. Nimûnekî dî yanî mesela biraderê me yê mesîhî bi etrafê xwe yê hemû yê bi îdarê re û yê bi rejêmê re û yê bi îro me re bi muaradê re di du celsa celsa sêr de yekîtiya xwe çêkir. Ne Amerîka dext li wa kir. Yani ez vê jî dibêjim ne Amerîka illeh divê hûn bine yek. Amerîka dixwaze yekîtî çêbê. Yani yekîtiya Kurda çêbê. 2018 wextê me Amerîkan dîtin ev bû bernamcê wana. Yani 22 Şubatê 2018 wextê em çûn Eyn Îsa nû çawa Kurda bikine yek piştre pêkhatê vê deverê biraderê me yê Mesîhî Erebê vê deverê yekîtiya wa çêkê û îdarekî Şamil ji her kesî çêkê ti kes ji derve nemênê ev îdare karibe emûrê xwe pêk bêne hêdî hêdî heta ku em bigihin rewşa am ya Sûrî destûrekî sereke Sûrî re çêbê. Ê me nikariye vê nan bikin. Yanî em wek Kurd yanî mixabin îro biraderê me Mesîhî yekîtiya xwe çêkir me wek Kurda me nikarîbû esbabê wa jî bêhin ka dî me got. Me karîbe ev ji me tê xwestin îro ku tu rehet. Ji bo çi Amerîka roleke cidî nalîze? Amerîka ne cidî ye demê. Ez divê dibêjim. Yan jî Amerîka re ne girîng e ku hûn yekîtiya xwe çê bikin. Dibe ku ne girîng be. Ez dibêjim heger jê re ne ne girîng be ne Amerîka bê wela Fransa bê wela Rûs bê wela yanî gelek munezematê dî hatin nedibakirine be etrafa û lêqaat bara çê nedikirin û nedigot ka wela yekîtiya xwe çêkin. Yanî cidiyet ev e. Zêdî wê çi bêjin dema me lev dirûnênin Kerem kin win Kurd bibine yek. Ez dibêjim ev îro ji watê xwestin. Ne ji watê xwestin ku wela kotekiyê li me bikin. Ez dibêjim ew wextê kotekiyê belkî hê nehatibî. Baş e. Eger ez werim ser meseleyeke din. Eger hilbijartin a rêveberî xwe hazir dike hilbijartina çê bike. Û hilbijartinên ku çê bike ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li hemû deverên di bin kontrola Hesedê de mesela Dêrezor e, Reqa ye, Minbic e, îhtîmal e li Şêx Meqsûd a Eşrefê jî çê bike. Hûn ê beşdarî wan hilbijartinan bibin? Ekîd wê nebe. Yani wek encûmen li cem me mana me got yani madem em ne me em ne şirîkê vê eqda hene em ê ne şirîkê beşdariyê jî bin ya ya hilbijartina jî bin. Ji ber îtîfaqek di navbeyna me wa de heye me nebiye serî. Li nîvê rê me sekinandiye. Heger ev danûstandinê Kurdî çûbane serî ekîd em ê muşareke bin. Îzan danûstandin neçûne serî tê çê hilbijartinê hilbijartinê yani endamê te derketin jî wê çi bin? Wê li kû dê bin? Wê çi rêzgirtin ji wan re hebe? Baş e xeyo em wek partî me bêjin. Hindamek me xeyo li Dêrikê derxist ya yek li Qamişlo yek li Hesekê. Wê li kî dê bê cihê wî li kî dê bê? Yani heve divê tu vê jî bêjî yani divê rehetîk hebe levatinek hebe. Yani mana esasê vê îtîfaqa me wan e ku cihê qerarê em yek bin em wan e. Yani heta em karibin vê rêveriya rêveberiya hev rêve bibin. Ku cihê qerarê ne yek bê dîsa tek alî bê yek alî dîsa em yek hebin divê fewdaha de baş e yek derketiye hevalê min e ya hevalê partîke diye cihê rêz û îhtiramê nikarê tu ku hertinê çêkê gotina wî yê ne mesmû bê yanî. Gelekî spas Abdulkerîm Muhammed endamê Polîtbîroya PDK. Wela min dixwast ez gotinekî bêjim eger derfete bê. Yanî ez ser vê menberê ez cejna Serok Mesûd pîroz dikim û ez dixwazim yanî her xwedîtiya xwediyê Kurda Kurdistana Sûrî li hêviya wî naye. Kurdistana Sûrî bi hacetê projekî nû ku karibê me li hevdû bidê hevdû, em bi hacetê ku ew biryarekî bidê. Xwe li ser va tiştê xirab re bibînê ji ber xwe dîtiye mezin û herdem wê mezin bê karibê ku karekî di Kurdistana Sûrî de bikê lê ji ber metirsiyê ser Kurdistana Sûrî heye. Gelekî spas Abdulkerîm Muhammed endamê Polîtbîroya PDK-Sî mîvan bû. Zor zor spas kek Abdul.